Ez ê niha ji we re behsa bûyerên ku li Kampa Hol çêdibin bikim. Xetertirîn, metirsîdartirîn kampa çekdarên DAIŞ'ê ye li hemû dinyayê, ew jî li Hol e, girêdayî Hesekê ye, di destê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de ye. HSD gelek caran hewl dide ku welatên ku çekdarên wan, welatiyên wan li wê kampê girtîne bibin cem xwe, lê heta niha tu welatî bi awayekî cidî çekdarên xwe nebirine. Çend zarok û hinek jin birine cem xwe, piştre jî poşman bûne ku ew birine cem xwe. HSD Hêzên Sûriya Demokratîk şeva 11 Adarê, 11 vê mehê operasyonek li nava Kampa Hol li dijî şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî encam da. 12 jinên DAIŞ'î hatine girtin. Jinên DAIŞ'î dibêjin war texmîn nekin ku jinên normal in. Ji zilamên DAIŞ'ê xetertir in. Ew bi hemû bi rengê kuştin û revandin û birîndarkirinê li wê kampê radibin. Her wiha HSD dest danî ser hejmarek gule û alavên pêwendiyan komünîkasyonê ku li hundirî konên wan jinên DAIŞ'ê hebûn girtin. Di destpêka vê meha Adarê de HSD bi piştgiriya hevpeymaniya navdewletî û bi çekên giran operasyoneke serbazî li beşê sêyem li kampê dabû destpêkirin. Roja Înê yanî 11 meha yekê 2022 îsal di encama şewata di nava konan de jinekê êdî jiyana xwe ji dest dabû û zarok û jineke din jî birîndar bûbûn. 11 meha yekê îsal karmendên Heyva Sora Kurd yê bi navê Basim Muhammed me wê demê behs kiribû belkî tê bîra we çekdarên DAIŞ'ê teqe lê kiribûn, gulebaran kiribûn di encamê de ew kes şehîd bûbû. Rêkxistina Doktorên Bê Sînor roja 24 meha borî ragihandibû ku karmendekî wê ji aliyê grûpeke çekdar ve Li Kampa Hol bi awayekî hovane hatibû îşkencekirin û piştre jî hatibû kuştin. Rêkxistina Doktorên Bêsînor dibêje roja 27 meha derbasbûyî yanî meha duyem meha Şubatê di şahiyeke zewacê de agir bi hejmarek çadirên di nava Kampa Hol de ketibûn. Agir pê ketibû hatibû şewitandin tê de sê karmendên wê û zarokekî wan şewitî bûn û heft kesên din jî di encama wê şewatê de jiyana xwe ji dest dabûn hatibûne kuştin. Hevdê Şibatê, hevdê meha duyem jineke Sûrî ji ber şewata di konê wê de wê jî şewitî bû, canê xwe ji dest dabû û zarokê wê jî giran birîndar bûbû. Zilamekî DAIŞ'î zarokeke keç ya Iraqî jî xeniqandibû di di kampê de ev jî di encama wan yanî di meha Şibatê de. Heftê meha Şibatê jî DAIŞ'iyan hewl dan gelek caran ku di pasewanên kampê dîl bigirin, esîr bigirin. Di encamê de wê di encama wê hewldanê de ku xwestibûn hinek heresên di nava kampê de esîr bigirin, dîsa şer derketibû û zarokekî 10 salî yê Tirkistanî ya jî Tirkmenistanî wê demê di şer de hatibû kuştin û şeş jinên din yên DAIŞ'ê jî birîndar bûbûn. Roja di Adara 2022 de çar kon şewitî bûn û yekê Adarê jî şaneyên DAIŞ'ê teqe li endamên asayişê kiribûn. Ji we re bîlançoya şerê ku ya jî şer û pevçûnên ku li nava kampa Hol ya DAIŞ'ê çêdibûn tînime ser ekranê. Neteweyên Yekbûyî UN ji meha yekê sala 2021 ve heta 14 meha yekê 2021 îsal dibêje 90 bûyerên kuştinê li nava kampa Holê çêbûne gelek in bi rastî û sala 2020 sala berî du salan yanî 70 bûyerên kuştinê li kampa Hol çêbûbûn. Kampa Hol me xetere min got bêhtirî 60,000 malbatên DAIŞ'î zarok û jinên wan li wê kampê girtîne. Destpêkê de jî got barekî giran e li ser milê Rêveberiya Xweser xetereke mezin e li ser Rojavayê Kurdistanê. Rêveberiya Xweser di hemû pêwendiyên xwe de li gel welatên ku welatiyên wan li kampê girtîne gelekî hewl dide ku bibin cem xwe lê heta niha jî yek welat ne amade ye ku çekdarekî DAIŞ'ê bibe cem xwe. Tiştekî din jî heye vê jî we re bêjim. Pir caran hewl hatiye dayîn. ku dadgehek ji bo wan were avakirin, dadgehek taybet ji bo wan were avakirin. Lê ne hikûmeta Sûriyê ne Iraq ji ber ku gelek welatiyên Iraqî yên DAIŞ'î jî li kampa Holê girtîne, ne rêveberiya xweser ji xwe îmkan û derfetên wê tune ne, ne Amerîka ne jî welatên Ewropa heta niha gaveke tenê jî neavêtine ji bo avakirina dadgeheke taybet ji bo wan çekdarên girtî yên DAIŞ'ê.